هەڤال هێڤی 2015 dema li Serêkaniyê, şerê Serêkaniyê de mixabin li wê derê bi giranî birîndar dibe. Ser wî esasî ji bona tedavî derbasî welatê Ewropa dibe. Dema heval hêvî li welatê xerîb e, rastî jî xerîbiyê pir jiyan dike. Li wê derê rixmê ku hani hevalên nas dike heye jî her tim daxwaz û hesreta ew bû ku heta kêliya dawiye jiyana xwe her xwestiye di çiyayên azad de, di çiyayên Kurdistanê de li gel hevalên xwe rûne çayekî vexwe, li gel hevalên xwe tekoşîna xwe dîse berdewam bike. Lê mixabin li wê derê bi vê hesretê, bi vê daxwazê heval jiyana xwe ji dest dide. Rastî jî şahadeta heval hêvî dema mirov tînî ser ziman jî dema difikire jî zehmetî jiyan dike. Ji ber yanî bêdemî heval jiyana xwe ji dest da. Hani belkî hêvî hebû ku heval rixmê giran jî birîndar bûbû dîse baş bibe û dîse vegere ser çiyayên welatê xwe. Feqet ev pêk nayê ne daxwaza heval ne daxwaza hevalên hêvî pêk nayê. Ji bona bîranîna heval hêvî yanî heval Firat Baran û Koma Amara me xwest em bi hev re stranekî en azîndan ew dehnê ku li ser milê me ye ji bona hevalên şehîd em behsa hevalên şehîd bikin, em bîranînê wan her bidin jiyandin. Me xwest em stranekî çêkên. Ser wî esasî yanî wekî kom jî me her vî anî ser zimanî çi qasî em behsa heval hêvî jî bikin, çi qas em behsa hevalên din ên ku bi canê xwe bedel danin vê şoreşê em bikin ew ê kêm bimîne. Feqet bîranîna van hevalana jî en azîndan ji aliyê xwe em me xwest vî salê yanî sala çaremî şahadeta salvegera heval hêvî de me xwest em stranekî bi navê hêviyan çêkê. Li ser wî esasî em careke din heval hêvî bibîr tînin û em vê strana ku me çêkiriye em diyarî heval hêvî dikin û hemû hevalên ku di vê rêyê de bedel danin bi canê xwe û hîn jî di vê rêyê de tekoşînê didin meşandin em diyarî wan hevalana dikin û em diyarî gelê xwe dikin. Rastî jî her ku em van hevalên şehîd bi lêv bikin, bînin ser ziman, bi bîr bînin ew ê ew qasî ev hevalana di her kêliya jiyana me de jiyan bikin. Li ser vî esasî wekî Koma Amara careke din em bejna xwe li hember hevalên şehîd ditewînin.